Diyarbakır amadekariyan dike ku mazuvaniya yariyek dîrokî bike. Di 16 mijdarê de diyarîgeha Diyarbakirê de dê tîmên neteweyî yên futbolê yên Tirkiye û İskoçyayê derkevin pêşberî hev. Di dîroka komara Tirkiyeyê de dê cara yekem be ku li Diyarbakirê yariyek tîmên neteweyî were lêistin. Ji ber vêyekê jî şîrovekarên werzîşê dibêjin ev yek bo Diyarbakir derfetek zêrîn e ku dê her warî de sûdê bide Diyarbakir. Ji bo werzîşa Diyarbakir, ji bo dîroka Diyarbakir, ji bo aboriya Diyarbakir, ji bo turizma Diyarbakir pir baş e. Pêşbirka neteweyî cara yekemîn li Diyarbakir tê lêistinê. Heta ana em bêjin pêşbirkê Kupa Ziraatê finalê hatibûn lêistinê lê pêşbirka neteweyî cara yekemîn tê lêistinê. Tê pêşbînîkirin ku ji bo yariya dîrokî gelek futbolhez berê xwe bidin Diyarbakir û otelvanên Diyarbakirê jî didin zanîn ku ji niha de bo 15 û 16 mijdarê otelên Diyarbakir ji 195 rezervasyon tijebûne. û ji bo vêyekê otelvan jî keyfxweş in. Rastî aniha 195 em tijeyne li gel dünyayê. Yani İskoçya nêzî 1500 kesevê werin lê feqet li gelê dünya jî tevek tên. O Türkiye o navbera İskoçyayê yekemîne li Amedê çêdive. Kapasiteya yarîgeha Diyarbakir 33,000 e û tê pêşbînîkirin ku ji İskoçyayê jî gelek alîgir werin Diyarbakirê. Diyarîgeha Diyarbakir de jî ji bo mazûvaniyê xebatkar amadekariyên xwe didomînin. Yarîgeha Diyarbakir li gorî standardên navneteweyî hatiye vekirin. Eger Diyarbakir mazûvaniyek baş li yariya Türkiye û İskoçyayê bike, dibe ku salên pêşiya me de mazûvaniya yariyên din ên navneteweyî jî bike. May Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.